Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Pedekesê raporta xwe ya siyasî ya mehana ya çileya 2020 de derxist. Têde helwestên xwe derbarê rewş û pêşatayên dawiyê li Rojavayê Kurdistanê û deverê bi giştî daye xuya kirin. Di raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de wiha hatiye. Hîn jî dîplomasiya navdewletî hewl dide çareseriyên guncaw ji bo hemû pirsgirêkên deverê di nav da ya Sûriyê deyne. Ew yek di navbera hêzên aktîv li Sûriyê diyar dibe û tê xuyanîkirin, wekû berbihamahengiyekê li ser erdê ve di destpêkê de diçe, da ku piştre lihevkirineke siyasî li paş maseyan û di civînên navdewletî û herêmî de were. Ev yek bi wê watayê tê ku hêzên li ser xaka Sûriyê dimînin, lîstika daweşkirina rolan di navbera xwe de encam didin, da ku berjewendiyên xwe di paşerojê de biparêzin. Derbarê rola Amerîka li Sûriyê û deverê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dibêje ku êdî stratejîya Amerîka li Sûriyê û deverê tê xuyanîkirin. Ew yek ji Sûriyê û deverê dernakevin û dest ji zeviyên petrolê û berjewendiyên xwe bernadin. Bervacê wê yekê êdî hêz û baregehên xwe zêde û berfirehtir dikin û bi tu awayekî rênadin Rûsya bi tena xwe li Sûriyê bimîne û her tişt dibin kontrola wê de be û ne jî rê dide Îranê berjewendiyên xwe li Sûriyê pêk bîne. Herwa pedekesê dibêje ku Amerîka hewlên wê di rêyên siyasî de li gor netewên yekgirtî û biryarên 2254 û 2118 û daxuyaniya Cinêvyek ta ku bike Komîta Destûrî Sûrî û hewla pêkalîna danûstandina di navbera opozîsyon û rejima Sûriyê de berdewamin. Herwa li ser zemînê jî girêdana wê bi deverên Rojhilata Feratê re û kar li ger hemû aliyên peywendîdar Rûsya û Tirkiye û serrastkirina rewşê li deverên Rojavayê Kurdistanê yan jî li deverên din ji alîkî din ve û çavdiriya hewlên rêgirîkirina kar li ser zemînê yan jî rêgiriya li hewlên dîplomatîk berev bi destxistina çareseriya siyasî ji krîza Sûriyê re diyar dibe û ew ê fişarê li rejîmê bike da ku çareseriya siyasî li Sûriyê bipejirîne. Derbarê Rojavayê Kurdistanê di raporta Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê de hatiye, hîn jî karasat û êş û azarên gelên Kurd li Efrînê û Girê Spî û Serêkaniyê di encama operasyona Tirkiye ya leşkerî û binpêkirinin hin grûpên çekdar yên ser bi Tirkiye û opozisyonê ve ji dizî, talankirin û desteserkirin û talankirina mal û milkên welatiyan berdewamin. Serbarî armanckirina welatiyan û girtin û revandina wan li pêş rewangehên komîtên mafê mirovan û saziyên civaka sivîl ya navdewletî. Di vê derbarê de Serokatiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û Komîta Peywendiyên Derve kar û peywendî li gel hin aliyên navdewletî di vê derbarê de encam dan û giştên rêkeftinekê bi opozisyona Sûriyê re ji bo vegera derbidarin bû ser mal û milkên xwe û komîteyên taybet ji bo wê yekê hatine avakirin û dê rê ji bo guhartina demografî neyê dan û eger li hin deverin hatibe encamdan dê were rakirin. Di dawiya raporta xwe de Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye derbarê bang û destpêşxeriyên yekrêziya siyasî û gotara Kurdî ya hevbeş, herî dawiyê destpêşxeriya keseyatiya leşkerî Birêz Mezlûm Ebdê pedekesê dibêje, helwêsta Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji helwêsta enekesê ne cuda ye, lê beşeke ji helwêsta enekesê û enekesî jî di vê derbarê de helwêsta xwe bi erênî ragihandiye û amadebûna xwe ji bo danûstandinên cidî bi serpireştiya Serok Mesûd Barzanî korekeftin berî jî bi serpireştiya wî bûn û bi garantiya aliyekî navdewletî durust bibe û berjewendiyên gelê Kurd ku xizmeta doza gelê Kurd ya dadwarane bike li ber çav deyne.